Dema xweş be bînerên hêja îro nehê Gulan 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja Rûsya li rojhilatê Ukraynayê dor li artêşa wê teng kiriye Moskowa Li herêma Donbasê dixwaze serketineke mayînde bi dest bixe, welatên Rojava yên ku heta niha nekarîne Rûsya bidin rawestandin careke din kaxeza aboriyê bi kar anîn. Ji welatên G7ê cezayên nû hatin, welatên G7ê ragihandin ku ew ê bi beşî hinardekirina petrola Rûsyayê bi dawî bikin. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî cezayên li ser televîzyonên Rûsya anî, Erebistana Siûdî jî nirxê petrolê daxist. Welatên G7 yên ku aboriya wan herî baş e, beriya telekonferansê civiyan. Koşka Spî piştî ku serokên G7 duh bi beşdariya Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky civiyan, bi daxuyaniyeke nivîskî cezayên nû yên ji ber êrişa Rûsya ya li ser Ukraynayê bên sepandin eşkere kir. Hat diyarkirin ku lîder wê li ser maseya danûstandinan û li qadan piştgiriya Ukraynayê bidomînin û hat gotin, Cezayên ku heta niha li ser Rûsyayê hatine sepandin, destkeftiyên ku welêt di 15 salên dawî de bi dest xistine têk biriye. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li ser kanalên televîzyonê yên Kanal One Rûsya, Rûsya yek û şirketa weşanê ya NTV yê Rûsî ceza sepand. Ji aliyê din ve di daxuyaniyê de hat bibîrxistin ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê beriya niha îtîhalata petrolê ya ji Rûsyayê qedexe kiribû û hat gotin, Welatên G7 gav bi gav îtîhalata petrolê ya ji Rûsyayê biqede yan jî bi temamî qedexe bikin. Erebistana Siûdî firotina neftê ji bo mişteriyên Asya û Ewropayê qut dike. Di vê navberê de hat ragihandin ku Erebistana Siûdî dê firotina petrolê ji bo mişteriyên xwe yên li Asyayê jî qut bike. Li gorî belgeya ku ji aliyê Şirketa Petrolê ya Erebistana Siûdî, Erebistana Siûdî Aramco ve hatiye weşandin, firotina nefta xav a sivik a li Asya û Ewropa wê di meha Hezêranê de her bermîleke pênc dolarî kêm bibe. Li aliyê din Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz ji bo 77 salvegera bidawîbûna Şerê Cîhanê yê Duyemîn li Ewropayê li ser televîzyonê xîtabî gel kir û diyar kir ku ew nikarin bêjin şerê ji aliyê Rûsyayê ve hatiye destpêkirin dê kengî û çawa biqede. Olaf Scholz got, Putin dixwaze Ukraynayê bindest bike, dixwaze çand û nasnameya wan a Ukraynayê tune bike. Präsident Putin setzt seinen barbarischen Angriffskrieg sogar. Serokwezîrê Kenedayê Justin Trudeau ji bo piştevaniya bi Ukraynayê re serdana Kîev kir. Trudeau li gel Zelensky civiya û piştevaniya welatê xwe ya ji bo Ukraynayê dubare kir. Rûsya her sal nehê Gulanê weke roja serkeftina xwe ya di şerê cîhanê yê duyemîn de pîroz dike. Roja serkeftinê ji bo gelek malbatan li welatên cejneke pir watedar e. Ev roj ji bo artêşa Rûsyayê jî xwedî wateyeke taybet e. Îsal ev roj wateyeke nû li xwe bar kiriye û tê çavrêkirin Serokê Rûsyayê Vladimir Putin destkeftiyên mezin yên Rûsyayê di şerê Ukraynayê de jî ragihîne. Wê demê em vê pirsê bikin gelo girîngiya vê rojê ji bo Rûsyayê çi ye? Şerê Cîhanê yê Duyemîn heta roja îro şerê herî mezin bû. Şerê ku di Îlona 1939 an de bi dagirkeriya Almanyayê ya Polonyayê dest pê kirî 1945 an bi dawî bû. Di şer de bi dehmîlyonan mirov jiyana xwe ji dest dan, bi milyonan kes jî neçar man malên xwe biterikînin. Yekîtiya Sovyetê ya beşek ji hevpeymaniya ku di vî şerî de Nazî ya Almanya têk biriye, dibe ku welatê herî zêde ji şer bandor bûye. Ji ber ku piraniya şer li Rûsyayê bû. Di gulana 1945 an de Almanya têkçûna li Ewropayê bi îmzekirina teslîmbûna bê şert û merc di Şerê Cîhanê yê Duyemîn de qebûl kir. Vê belgeyê şerê li parzemînê rawestand. Lê şerê bi Japonyayê re li Asyayê heta tebaxa heman salê dom kir. Di heştê Gulanê de li nêzî Berlînê peymana teslîmbûna mutleq hat îmzekirin. Almanan bi saeta herêmî saet 23 û deqeyekê de hemû operasyonên xwe rawestandin. Li Rûsyayê êdî nîvê şevê bû. Ji ber vê sedemê li gelek welatên Ewropa û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê heştê Gulanê li Rûsya, Sirbîstan û Belarûsê jî nehê Gulanê roja serkeftinê tê pîrozkirin. Roja serkeftinê nîşana şerekî dirêj û bixwîn bû. Heta destpêka sedsala 21an li Rûsya ewqas giringî bi vê rojê nedihat dayîn. Lê bi rêveberiya Vladimir Putin ya li Rûsyayê re giringiyeke zêde hat dayîn. 2020an pîrozbahiyên salvegera 75emîn a serkeftina di Şerê Cîhanê yê Duyemîn de ji ber pandemiya Covid 19 ji Gulanê heya dawiya Hezîranê hat veguhestin. Wê demê merasîmeke bi heybet hat lidarxistin. Bêtirî 20,000 leşker bi sedan balafir û wesayîtên zirxî beşdarî pîrozbahiyê bûn. Artêşa Rûsyayê bi çekên nûjen ên di envantera xwe de hêza xwe nîşan da. Û Rûsya ev çek li Ûkraynayê piştî du salan bi kar anî. Hin pispor dibêjin artêşa Rûsyayê dixwaze pîrozbahiyên îsal veguherîne pîrozbahiyên serkeftina şerê li Ûkraynayê. Di dagirkeriyê de encamên bi lez nehatin bidestxistin, weke girtina Kîev û hilweşandina hikûmeta Ûkraynayê. Lê tê fikirîn ku fermandarên Rûsî ji bo salvegera roja serkeftinê nehê Gulanê dehf dane. Rêveberiya Mosko hewl dide serkeftinek ji şerê li Ûkrayna bike propaganda û di pîrozbahiyan de vê yekê derxe pêş. Belê bînerên hêja îro nehê Gulanê roja têkçûna rejîma Nazî ya Almanyayê ye bi boneya rojê li dehan welatên Asya û Ewropayê merasîmên pîrozbahî yên girseyî hatin lidarxistin û hîna jî têne lidarxistin. Merasîma herî girseyî careke din li paytexta Rûsya Moskoyê pêk hat. Di piraniya merasîmên li Ewropayê de jî ji bo piştevaniya Ukraynayê alên wê hatin bilindkirin. Непосредственно из зоны боевых действий. Мы помним, как враги России пытались использовать против нас банды международных террористов. Стремились посеять национальную... Десятый подают нам золотой. Belê li Rojhilatê Parzemîna Ewropayê metirsiyeke zêde ya ji êrişên Rûsyayê heye ji bo vê yekê Swêd û Fînlandiyayê beriya êrişeke pêk were dixwaze endamtiya NATO'yê bi dest bixin. Partiya Sosyal Demokrat a Swêdê piştrast kir ku biryara fermî ya tevlîbûna NATO'yê wê di 15 Gulanê de were dayîn. Sekreterê Çapemeniyê yê Partiyê Tobîs Boudin îro di saetên seharê de civîneke çapemeniyê li dar xist. Di daxuyaniya bo çapemeniyê de hate gotin, Em gihiştine wê encamê ku em ê pazdehê Gulanê de biryara siyaseta xwe ya ewlehiyê bidin. Di duwazdehê Gulanê de Serokê Fînlandiyayê Saul Niinistö wê derbarê nêrîna xwe ya li ser tevlîbûna Fînlandiyayê de jî daxuyaniyekê bide. Piştî vê nêrînê çardehê Gulanê wê Sosyal Demokratên Fînlandayê yê civîneke partiyê li dar bixin û biryara dawî li ser serlêdana Fînlandayê bidin. Di hevdê Gulanê de jî wê bi serdaneke fermî wê biçin Skotlandê. Belê em bi Îranê dewam bikin. Di peymana nukleerî de Îran li benda encamê ye lê ji encamê zêdetir Tahran niha dixwaze ya xwe li ser Amerîkayê ferz bike. Tahranê got ger Amerîka ziyanên ku welatiyên me dîtî bide em ê peymanê îmze bikin. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Seîd Xetîbzade ragihand ger Amerîka ziyanên ku ji ber dorpêçên li ser welat gihandine gelê Îranê qerebû bike, ew ê vegerin danûstandinên nukleerî yên li Viyanayê û rêkeftinê jî îmza bikin. Xetîbzade derbarê danûstandinên nukleerî û serdana Cîgirê Sekreterê Giştî û Rêveberiya Siyasî yê Peywendiyên Derve yê Yekîtiya Ewropayê Enrique Mor ku wê rojên pêş di vê çarçoveyê de bê kirin de axivî. Di nava hefteyê de Mîrê Qeterê Şêx Tamîm Bîn Hamid El Sanî wê serdana Tehranê bike. Tê îdiakirin ku armanca serdana El Sanî bo navbeynkariya Tahran û Washingtonê ye. Piştî ku Serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump 2018 an bi awayeke yekalî ji peymanê vekişiya, cezayên aborî yên li dijî Îranê hatin vegerandin. Li ser vê yekê Rêveberiya Tahranê gav bi gav vegeriya çalakiyên xwe yên nukleerî. Nûnerê bilind yê têkiliyên derve û polîtîkayên ewlekariyê yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell jî yazdehê Adirê ragihandibû ku danûstandinên li Viyanayê ji ber faktorên derve hatine rawestandin. Li peravên Sahara Rojava ya li başûrê Fasê keştiyek ya koçberan noqê avê bû, hate ragihandin ku 44 koçberan jiyana xwe ji dest dane, tenê di nava sala 2021 de bêtirî 4400 kes dema xwestin di vê rêye re derbasî Ewropayê bibin jiyana xwe ji dest dan. Rêxistina Civakî ya Sivîl a Spanî Caminando Fronteras bi daxuyaniyekê ragihand ku li paravên Sahra Rojava keştiyeke koçber tê de bûn noqî binê avê bûye. Damezrînera rêxistinê Hêlîna Malîno diyar kir ku 44 kesan jiyana xwe ji dest dane. Malîno li ser hesabê Twitterê peyameke weşand û tê de got, Heft cenaze birin morgê, yê din jî ji aliyê deryayê ve hate daqurtandin. Li gorî heman çavkaniyê 12 koçber hatin rizgarkirin û binçavkirin. Di daxuyaniyê de nehate eşkerekirin ku kiştiya koçber tê de bûn ber bi ku ve diçû. Lê belê koçberên ji herêma navborî bi rê dikevin bi giranî berê xwe didan giravên Kanarya yên Spanyayê. Fas ku li aliyê bakur rojavayê bakurê Efrîqyayê ye, ji bo gelek koçberên dixwazin xwe bigihînin Ewropayê weke welatekî transît e. Koçber ji paravên Atlantîk an jî Derya Spî yên vî welatî birê dikevin. Li gorî daneyên Wezareta Karên Hundir a Fasê, di çareyeka destpêkê ya sala 2022 an hewldana 400,700 koçberên qaçax hate astengkirin, 52 şebekeyên bazirganên mirovan hatin tesfiyekirin. Li gorî Caminando Fronteras di sala 2021 an de 4404 koçber hewl dan bi vê rêgehê xwe bikînin Spanyayê jiyana xwe ji dest dan an jî winda bûn. Ji sala 2015 ve Ev bîlançoya herî giran e. Li gorî daneyên Wezareta Karên Hundir a Îspanyayê piraniya wan ên ji Fasê birê ketin, bêtirî 40,000 koçber 2021 an biriya deryayê xwe gihandin Îspanyayê. Li parzemîna Afrîkayê careke din metirsiya nexweşiya kolera derketiye pêş. Li Sudana Başûr piştî sala 2017an careke din nexweşiya kolerayê derbûye ji ber nexweşiyê kesekî jiyana xwe ji dest da. Nexweşiya kolera careke din Efrîqya xistiye nava metirsiyê. Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê li bajarê Rubkano ya li eyaleta Unîtyê şewba kolerayê ji nû ve derbû. Wezaretê diyar kir ku ji 31 nexweşên hatine tesbîtkirin kesek miriye. Hat ragihandin ku nexweşiya kolerayê li kampa koçberan a navbera navçeya Rubkano û Bentîûyê derbûye. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku nexweş hemû hatine dermankirin ji nexweşxaneyê derketiye û hate gotin, Wezareta Tenduristiyê û hevkarên wê ji bo tesbîtkirina nexweşên kolerayê lêkolîn dewam dikin. Li gorî daneyên hikûmetê û Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê nexweşiya kolerayê destpêkê 20 Adarê li zarokeke du salî hat tesbîtkirin. Ev agahî jî di 14 Nîsanê de bi fermî hate piştrastkirin. 25 ê Adarê de jî têsta zarokeke heft salî pozîtîf bû. Li Sûdan a Başûr ji kanûna 2017 ve nexweşiya kolerayê nehatibû tesbîtkirin. Şewba herî dawî di Hezîrana 2016 de derbûbû û bûbû sedema mirina 436 kesî. Bi giştî 20,000 kes bi nexweşiya kolerayê ketibûn. Nexweşiya kolerayê li herêmên ku ava vexwarinê bi dest nakeve rû dide. Li gorî texmînan her sal li cîhanê ji 1.3 milyon heta 4 milyon mirovî bi kolerayê dikevin û ji 21 heta 143 hezar kesî jiyana xwe ji dest didin. Belê hêja li bajarê Zewşan yê li Rojhilatê Çînê rengê esmanan bi carekê de sor bû vê yekê jî hişt ku li nava niştecihên bajar de panêkeke zêde pêk were. Êvara şemiyê li Zewşan ya parêzgeha Zajiyang a Çînê esman sor bûn. Di dema ku şêniyên herêmê ji ber guherîna Rengê asmanan kete nava panîkê, rayedaran daxuyanî dan. Di daxuyaniya ku ji aliyê Bîroya Meteorolojiyê ya Zewşangê ve hatiye dayîn de hate diyarkirin ku sedema sorbûna asîmanan dibe ku parçebûna ronahiyê û ronahiya keştiyên li benderê be. Rayedarekî meteorolojiyê diyar kir ku roja bûyerê hewa mij û ewr bi û dibe ku ronahî ji ber ewrên nizm jî pêk hatibe. 这天，这天要塌了。 Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihanê û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.